Drojekî wekî îro de xebatkar pêşmergew li hengekî Kurdê Rojavayê Kurdistanê û pelên dîrokî bi xebat û xwîna xwe ya zelal xemiland û şehîd ket. Giyanê xwe yê pak ê xiste qurbanî di ber bîr û bahawarî û rêbaza kurdayetiyê û parastina xaka Kurdistana pîroz de. Drojeke weke îro de pêşmerge Elî Omar Xelîl, kurê dêrka Rojavayê Kurdistanê, ku navê wî bi serhildana Kurdî ya Başûrê Kurdistanê ve heta niha girêdayî maye. Roja 11 cotmeha sala 1992 bi merdî canê xwe kire qurbanî Kurdistanê û bi tîpên zêrîn navê xwe di dîroka Rûmeta Kurd û Kurdistanê de tomar kir. Pêşmergeyê şehîd Elî Omar Xelîl yek ji wan li heng û mêrxwazên Rojavayê Kurdistanê ye li gundê Rîhanîkê yê ser bi bajarê Dêrkê ve di yekê mehayekê sala 1972 de îjdayî bûye. Sala 1991 tevlî revên pêşmergeyê Kurdistanê bûye. Cihê xwe wekû pêşmergeyî hêza neh leşkerê do li Herêma Kurdistanê digirt. Her wiha ji malbatek niştiwan perwer û şoreşger e. Mirovekî zana bû, di nav xwedî û xwedanê xwe de kesekî navdar û qedirgiran bû. Bavê heft zarokan e. Ji ber ku gelekî girêdayî bi ax û ava xwe ve ye. Karê wî yê sereke cotyarî bû lê tevlî barê xwe yê giran û astengiyên jiyanê wî bavê hêja û xebatkar karî bû hestên evîna welat. Li hiş û ramanên dilê zarokên xwe de biçîne. Pakrevanên Emir Elî Omar di sala 1978 de dest bi xwendina xwe kir. Her wiha qonaxa yekem bi dawî kir. Sala 1984 tawê astê dest ji xwendinê berda da ku alîkar be bi bavê xwe re. Dest bi kar kir lê her û her bîr û baweriyên wî li ser fikr û ramanên netewî rêbaza Barzaniyê nemir bû. Umar ji destpêka ciwaniya xwe ve tevlî refên Partiya Demokrata Kurdistanê bû. Her wiha xortekî gelek jîr û jîhatî bû. Li ser kar û xewata xwe herdem berdewam bû. Dilê wî yê pak ji bixz û kînê paqij bû. Ji hemî malbat û dost û hevalên xwe hez dikir. Van pesnên herî baş. Hişte ku Pakrevan Elî bibe cihê rûmet û rêzgirtinê di nav hevalên wî yên partî de. Dema ku serhildana Kurdî ya Başûrê Kurdistanê dest pê kir, di bihara sala 1991 de şehîd Elî Omar dest ji dilovaniya bavê xwe û xwişk û birayên xwe û dost û hevalên xwe berda û berê xwe da şoreşa Başûrê Kurdistanê ra hişta çeka rûmetê. Mil bi milê birayên xwe yên pêşmerge di sengerên berxwedanê de li dijî rejima şofîniya behsa xwe nûîş şer kir û tevlîlî waya nihan ya li Zaxo bê seriya duan bû. يعيش مسعود البارزاني يعيش مسعود البارزاني هلي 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 کارو کار کرد Li destpêkê de şehîd Elî bi aniya Kurd re bû. Di gelek şaran de beşdarî kir ya herî giring jî rizgarkirina tevaya Herêma Semêrê bû. Ku ji Rebî'a berbasî bereyên Musulê bû. Heya rizgarkirina hemî Kurdistanê ji qirêja rejima Iraqê ya hilweşayî terkandina koalîsyona navnetewiya Kurdan re rejima diktator dest pê kir. Li dijî şerekî dijwar ê paşê ji bo destpêkirina bombebarenkirina deverên Kurdî bi hemî çekên giran. Destpêkirina koçberkirina sivîlan hem lê Kurdistana Sûriye û hem jî li Tirkiye li derbarî pêşmerge de ew ji nû ve li çayên Zaxo li hokê bicîbûn ku şehîd Elî yek ji sedan pêşmergeyên ku jê Kurdistanê derneket û ji bar tirsa wê yekê Fransa û Brîtanya ji pêkanîna komkujiyan li dijî Kurdan wan nexşeyek aram danî ji bo parastina Kurdan. Pêşmerge dîsa vegeriyan meydanên şer li dijî bermehayên sitemkar da ku çavkaniya mişrûbûna Kurdistanê parlamentoyê û hemî saziyên din yên hikûmetê azad bikin. Piştre Seîd Umar birayê biçûkê şehîd Elî tevlî temenê xwe yê ciwan duê demê de ku jî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û berpirsê Ofîsa Pêwendiyên Niştimanî ya pedekesê ye. Tevlî hêzên pêşmerge bû. Ew yek tiştekî şanaz diyar dike ku ev wateya wan ya netewî li hember gelê wan û nîzîkbûnê ji bavê netewa Kurdî Barzaniyê Emir re nîşan dide. Ku ew di heman lîwa û alayê de ye. Dema ku şehîd Elî di şerê giran de bû, destê qederê jê nîzîk bû. Ew li nîzî kelha Banbankê li Zaxo 11 cotmeha sala 1992 de hata şehîd kirin. Di merasîmeke hêja û bi heybet de lê qezaya Semêrê ya ser bajarê Duhokê ve bi xak hat spartin. Pêşmergeyê şehîd Elî Omar bê canê xwe yê pak bar kir. Lê di dil û hişê her Kurdperwerekî de û di dilê Kurdistaniyan de dê her û her sax bimîne û namire. Elî Omar.